Yariyên futbolê li ser Kupa Yarsan 2011 roja şemiyê 16 mehê li bajarê Şopînga Swêdê bi dawî bûn. Federasyona Kurdên Yarsan û Komeleya Şopîng hemû amadekariyên pêwîst ji bo Kupa Yarsan kiribûn. Neh tîpên futbolê ji Swêd û Norwêc beşdarî Kupa Yarsan bûn. Tîpa Aştî, Zagros, Ciwanên Demokratîkê Yarsan, Tîpa Elwen, Tîpa Mîdya, Yarsan a Norwêc, Tîpa Yarsan a Stockholm û Tîpa Örebro. Cebar Muradî û Elî Mêhrabî ji birêvebirên vê xulê ne, hêviyên xwe anîn ziman ku tîpên Yarsan beşdarî Kopa Diyamend bibin li bajarê Uppsala. Beşdarê Kopa Diyamend dê ji hemû Kurdên Swêdê bin. Û di derbarê armanca vê xulê de Kak Elî Mêhrabî got. Li heqîqeta me bes lew ahenga ئەوە یە کە ئێمە وەکو کۆمەڵگای یارسان کۆمەڵگایەکی چەوساوە و پەراوێزکەوتوو بووین، لە ئەو 30 ساڵەی پەڕیوەی وڵاتان دەرەوە بووین، لە نیشتمان و زێد خۆمان دوور کەوتینەتەوە، مناڵەکانمان هەر یەکە لە شارێک و لە ناوچەیەک کەوتون و لەگەڵ یەکە لەو ئەو کولتورە و فرسەتێک کە ئێمە گەورەکان هەمانە یەکترە ناسینەوە ئەوان نییانە لە فەرهەنگ و داب و نەریت وڵاتەکەی خۆمان دوور کەوتینەتەوە. بەو جۆرە ئیمە مانەوین هەم کۆمەڵگای یارسان لە ئاشنا بکەینەوە و هەم بەشێک لە کولتور و فەرهەنگ ڕەسەن وڵاتەکەی خۆمان لە قسەکردنەوە بگرە لە وشیاری مناڵەکانەوە لە ئەین هەڵە وەرزشیش خۆی شتێکە کە کۆبوونەوەیەکی سالم و بۆ تەندروستیش باشە. لە حقیقەتە مەبەستمانەوەیە ئاشنابوونەوەی جوانەکان نەسڵ داهاتوو کۆمەڵگای یارسان لەگەڵ یەکتر و وەکو ئەوەی کە بتوانین ئەو کاکڵە کۆمەلگاییە خۆمان بپارێزین بۆ داهاتوو بۆ هیوامانەوەی ڕۆژە بتوانین بگەڕێنەوە وڵاتەکەمان و نیشتمانەکەمان ئاوادان بکەین. Lîstoka dawîn di navbera tîpa Ciwanên Demokratîk Yarsan û tîpa Örebro de bû. Ji ber ku her du aliyan xweş dilîstin, maça wan yek bi yek bi dawî bû û maç hate dirêjkirin. Di dema dirêjbûnê de tîpa Ciwanên Demokratîk Yarsan golek kirin û bi wê jî bûne hilgirê Kopa Yarsan ya sala 2011. Rahênerê tîpa Ciwanên Demokratîk Yarsan Kak Kuruş Hatemî got. Yekûb bazê kirdim îmrûhîn Yarsan bazê xweş bû 11 tîm were bûye û me jî birdîm wo fînalege û Örebro 2-1. Rûzî xweş bûye merdim fire bûye bazêkan xas bûye dawirgeha her tiştê xas bûye û fire xweşalîm ki camage birdîm wo. Salih Kobanî Kurdistan TV, Şopîng.